Xwedan pêdiviyên taybet li Zaxo di jiyaneke qurs de dijîn, çi ji xirab serderîkirina civakê û çi ji layê piştguhxistina hikûmeta herêmê ve û xwedan pêdiviyên taybet jî ji vê serderî û piştguhxistinê dilgiran in. Weke em razî nîn ji vî hikûmraniya bi vî şêweyî ew şêwe xizmeta me pê tê de hatiye kirin. Bi serahet fere çavekî taybet li xwedan pêdiviyên taybet bêne bête girtin. Li xwedan pêdiviyên taybet şayisteyê xizmeteka bêwêne ne, şayisteyê jiyaneka baş in, ne şayisteyê vê ne vega vê jiyana xwedan pêdiviyên taybet lawaztirîn jiyan e li sinorê Herêma Kurdistanê bi giştî. Yanî her navê jiyan li dev wan nîne. Heger çav ne li derî bit ev rûke dê zik birsî bit. Di semînarekê de li Peymangeha Teknîkî li Zaxo rêkxirawa nimûneya taybet bi xudanpêtiviyên taybet ve ew cêwazî û serderiya xirab ya digel xudanpêtiviyên taybet hête kirin berçavkirin û daxwaz kir ku ev serderî nemîntin û amadebûyan jî civak û hikûmet bi kemtirxem zanîn derheq xudanpêtiviyên taybet de. Her her kêm endamek yan her xudan pêdiviyekê taybet heqê heye di vî jiyanê de ka çawa em mirovên asayî me heye bixwînin, rabin, rînin, biçin ji derve seferê bikin bil'ekis wan jî ew mafê heye. Vêca vêtin civakê me vête guhorînê. Civakê me em şîn bijîn bi şêweyekê giştî civakê me gelek gelek kêmiyê ve van xudan pêdiviyên taybet dibîne din. Rastî bi hîç şêweyekê harîkarî bo kêmendaman nehatiye kirin û taybet rêka û xwandinê û cihên wan ên ku ew biçinê wekî me mirovên asayî çi harîkarî bi wan nehatiye kirin û taybet ev harîkariya vê şilayê hikûmeta herêmê bête kirin ber bi lêborîn ve çi harîkarî bi wan nehatiye kirin. Kêmendama çi bo nayê dikirinê. Wek ku em dibînin ser şara ew gel gel destê xwe vedikin ser van trafîka diya destê xwe vedikin bo Heta êk horîkoriyekê biket û çi di cihê taybet nînin ku kêm endam lê dirist bibit û an wekû horîkoriyek bo bêt kirinê. Hikmet pêdiviya yanî destpêkê hikmet erdiyeka baş bo wana biketin yanî serederiyeka baş û tiştêd baş bo wan biketin heta ku yanî civak jî bişêtin ewan tişta beremberî wana biketin û ya baş ew e jî mirov rêzê li wana bigirtin ku ew Yanî hest bi kêmatiyê nekin çimkî ev e tişteke Xwedê bo mirovê hez kirî. Hêviyên Xwedan pêdiviyên taybet jiyaneke aram e û bi yeksanî digel kesên asayî bijîn û hikûmet jî bi erkê xwe rabitin di çavdêrî û xizmetkirina wan de. Lê wek ew dine diyarkirin, tanûke hêviyên wan wek xwe mane û rewşa wan berev xirabtir veçitin û ew hêviyên dilê wan de berev bêomêdiyê diçin. Rahat Omer, Kurdistat News, Zaxo.